Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqay gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîst û siyê meha Rebî'ul Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam Got bîstê meha Sermawêzê ya ji sala 2019 a roja Înê piştî mêja Eşayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwênin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji sûretê Hûd ayeta şeşa heta ayeta duwazdeha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbetin fil ardî illa alallahi rizquha. Dibê li ser wê erdê nîna çi tiştê ku bi rih bê, gerok bê, tişta bi rih ku li ser wê erdê ku dilebitê. Dabbet mana gerok. Ê ku digerin, ê ku dilebitin. Yanî tişta bi rih a li ser wê erdê ku dilebitê, digerihin, îlla rizqê wê li ser Xuda ye. Yanî tişta bi rih, însan bin, heywan bin, kêzik bin, kurmik bin, teyr bin, masî bin, yanî tiştên li ser wê erdê, Tişta di erdê de çi dibê bila bibê, yanî tiştê di erd mana dinya ye. Hemû rizqê wan e li ser Xuda ye. Mesela Xwe Teala rizq daye ser xwe. Xwe kiriye kefîlê rizq. Û ji xwe di ayeteke dinê de dibê Er-rizqu ala Allah. Ti dabetên li ser wê erdê nînin îlla rizqê wan li ser Xwedê ye. Yanî Xuda rizq didê, ne ti kesî din. Bila kes nebêje wela filan kes rizqê min didê min, filan kes min xwedî dike. Yan bila kes nebê wela ez filan kes xweyî dikim. Ez zarokê xwe xwedî dikim, ez filan kesê xwedî dikim. Bila kes nebêje wela ji bo ku di destê min de sinetek heye ez hosta me, ez bi hostatiya xwe ez rizqê xwe qezenc dikim. Na. Yan ez memûr im, maaşê min ji dewletê tê, ez filan kes û bêvan kes im, fabrîka min heye, dîplomê min hene, ez filan sineet û mesleka min heye, rizqê xwe ez ji vir bi dest dixim, naxwe ez ti carî şepeze nabim, weke îşê min î di garantiyê de ye, bila kes min re nebêje. Rizq li ser Xuda ye, ne li ser ti kesî dî ye. Yanî Xwe Teala dibê bila kes ji rizqê xwe netirsê, rizq di destê min de ye. Bila kes nebê wela ez filan tiştî bikim, ez filan tiştî bêjim, wê meaşê min qut bibe, wê min ji vê fabrîqê derxin, wê êdî îş bi dest min nekeve, ez vî sinetî, vê meslekê nekim a naxwazê xwe çilo xweyî kim. Bila kes wê nebêje, rizq li ser Xuda ye. Ya bila kes nebêje wela ez zarokê xwe xwedî dikim, ya nikarim va zaroka xwedî bikim em zêde zaroka çê nakin. Weke dewra cehaletê zarokê xwe ji tirsa feqîriyê dikuştin. Ê niha jî ji tirsa got em nikarin wa xweyî bikin, maaşê me têra me nake em ê va zaroka çilo li zaroka mêzênin. Zaroka yan ji binî çê nakin, yekê di dua çê dikin. Ya ya ku bê hemdî wa çêbû jî diçine textor hê di zikê dê de ya kurtaj dikin. Îdî navê wê kuştinê qetlîam a, qetl a. Navê qetila xwe îdî dikine kurtaj. Navê wan wê zarokê dikujin. Dibê kurtaj. A du mih ye, sê mih ye, çar mih ye, pênc mih ye çûn bê wela a naxwazim vê zarokê bênim mazimî çilo li wan mêzênin. Bes e îdî ew zarok ji ber xwe kirin yanî qetil kirin, kurtaj kirin. Navê wê qetilê kirine kurtaj. Erê. Êdî Xwe Teala dibê bila kes nebêje rizqê min ji xeyrî Allah bi dernedî ve girêdayê. Rizq li ser Xuda ye. Ve ye'lemu mustaqerreha ve mustewde'aha Xwedê Teala dizanê cihê sekna wê di dinyayê de li ku dirê wê bisekinê, di pişta kê de ya. Xwedê Teala pê zanê. Ve mustewde'aha û piştî mirinê wê li ku dirê bisekinê, Xwedê Teala bi wê jî zanê. Dera ku ewil tê de disekinê di dinyayê de yan jî di pişta bavê xwe de. Di ku dê de Xwedê Teala pê zanê. Yan jî mustewde' dera ku êdî peyra wê her yê de piştî mirinê cennetiyê cehnemiya yan jî di malzarokê de. Yanî ev tovê he Ê vî heywanî yan yê vî însanî wê di kîjan malzarokê de wê bi cih bibe? Xwe Teala pê dizanê, kesekî pê nizanê. Kullun fî kîtabin mubîn hemû tişt ev tiştê ku derbas bûne di kîtabeke eşkere de ku Lewhul Mehfûz e. Hemû tê de hatine qeydkirin. Hemû tiştê de qeydkiriye. Yanî dabete heywanekî tiştê bi rih însan bê heywan bê çi bê bila bibê hêgo çê nebûyî hêgo nehatiye xwe teala zanê wê li kûdê de a sekinî ya di pişta kîjan bavî de ya wê herê malzaroka kîjan pîrekê de kîjan mê heywana mê îdî însan bê heywan bê ferq nake. Xwe teala pê dizanê hemû di lewhul mahfûzê de qeyd kirîne. Ceyrana me jî çû. Ne înşallah em ê berdewam bikin. Ka tu wê lampê pê nexî. Ji xwe îro sibehê ve ceyran nebû. Demizena Rebê alemê wextê ku bike reş ha em bi koteka vî hindirûkê xwe em rehnî dikin. Ew jî ne rehnî dikin. Dinya alem a niha bi wê ceyrana ku Xwe Teala îmkanat daye hindirûkê xwe tenê rehnî dikin. Ka êdî bila dinya hemû rehnî bê. Sikakê lampa hene ê ceyranê a wê sikakê tenê wê cehdê tenê rehnî dike û xilas. Êdî sibehê wê Xwe Teala rojê wê ji me re derxê, wê Xwe Teala rojê derxê dinya hemû bi yek carê dibê reht. A niha roj li welatine diya derketiya bê ceyran û bê filan a di rehniyê de ne. Ew roja ku Xwedê çêkiriya rehniyê feyda wê hem rehniyê dide, germê çêdike, Dexl û şînayî û dar û pê çê dibin. Yanî îdî wezîfa wê ne rehnî tenê îdî bê gelek tiştê ku îdî em nizanin. Belê. Ve huwellezî ew Xwedayê ku xeleqe semawatî wel erz. Ew Xwedayê ku asîman û erd xuliqandiye fî sittetî eyyam di şeş roja de. Ji roja duşembê dest pê kiriya û înê xilase kir. Gelo êdî mana vî şeş rojî ev rojê weke ku em zanin ev roj in bi şiklekî dî em êdî wê dê nizanin. Ew êdî Allahu alem Xwedê çêtir dizanê. Ve kane arşuhu alel may û arşê Xwedê jî li ser avê ye. Li ser avê bû. Yanî berî ku çê bike arşê Xweda jî li ser avê bû. Êdî eva nayetê weke vê ya got bê Xwe Teala erd û asîman di şeş roja de çêkiriye û arşê li ser avê ya. Evana ayet ne ku meaniyê wan hê niha ji me re nakufşin. Allahu alem Xwe Teala bêhtir murada wî pê çi ya? Xwe Teala çêtir pê zanê û dibe ku êdî çiqas zeman herê wext derbas bibe bêhtir êdî mana ayetina weke van ayeta ku ayetê muteşabih in wê bêhtir êdî were fêmê. Liyebluwekum Xwe Teala van tişta xuliqandiye ji bo wî çi? Ji bo wî ku we biceribênê eyyukum ehsenu amelen. Ka kê ji we wê spehîtir emelekî bike. Naxwe ev çêkirina erd û asîman a ku Xwe Teala erd û asîman çêkiriye ji bo we û hûn jî hûn çêkirine ji bo çi? Ka kî ji we wê emelekî spehî wê bike li vê dinyayê? Naxwe hatina me ya vê dinyayê ne ku em hatine ku em ji xwe re em bixwin û vexwin weke heywana û heta em bimirin li keyfa xwe mêzin, li zewqa xwe mêzin, bixwin û vexwin, raze û bigere û here û were û vir de dera dinê û ji Xwedê re îbadet neka û bi ser û dilê xwe be li keyfa xwe mêzêna, dilê te çi xwest wê bika, dilê te çi nexwest wê neka û esil tu wî. Weka kirîk pezê ku bêşivan bî, bi kû dê be biçêrê. Bikeve kîjan erdê de banekê de bi ser û dilê xwe bê. Kengî werê malê, kengî newê mal, herê, winda bibê, gur wê bixwin. Weke kerîk fazê bê ser wilo çênabê. Lewra dayetine dinê de xwe tane dibêjê Ehesiben nasu en yutreku sudan Qey însan zan dike ku em wilo î serberdayî bê, me wî xuliqand û me wî çêkir û dem eleqa xwe pê neyêne. Î serberdayî bê, bi ser û dilê xwe bê, çi bixwê, çi nexwê, çi li xwe bikê, çi li xwe nekê, çi bikê, çi nekê, esil ew bê ne wilo ya. Illa di binê qanûn û nîzamekê de me jê re qanûnek jê re şandiya, qanûna Xuda ya dawiyê heta qiyametê ev e Qur'ana Kerîme şerîeta wî ya, divê ku însan rabûn û rûniştina xwe her tiştê xwe wek vê qanûna Xwedê Teala bike. Xuda me diceribêne ka kî ji we wê emelekî spehî bike. Naxwe emelê pîs dibe ku em nekin emelê spehî. Î yê spehîtir kî ji we wê emelê spehîtir bikê. Ne yê spehî jî spehîtir. Wele in qulta ya Muhammed heger tu bibêjê innekum meb'ûsûne min ba'dil mewtî tu ji van kafira re bêjê piştî mirinê re hûn ê sax bibin hûn ê wene şiyandin hûn ê êne huzûra Xwedê. Leyeqûlennellezîne keferû, vanê kafir wê bibêjin, În hâzâ îllâ sihrun mubîn, wê bêjin ev Quran ji sihreke eşkere pê ve ji sihir baziyekê pê ve ne ti tiştî dî ye. Yanî ev sihr e. Erê yanî Muhammed yanî ev Qur'ana ku behsa sihrê dike û ev tiştê ku tu dibêje ya Muhammed evane hemû sihr e. Ewana hemû sihr in yanî bawer nakin. Henekê xwe te dikin. Belê. Kafirê niha jî wilo ne. Bawer nakin yanî ku em ji bo çi hatine vê dinyayê Xwe Teala me xuliqandiya ne belaş bê sebeb Xwedê me nexuliqandiya illa çêkiriye ku ji bo em jê re taat û îbadet bikin û dîsa em ê bimirin hene huzûra Xwedê. Ya ma çê dibe ku ev însanê wilo bêqusûr, bêkêmanî, mukemmel ji bo yî 60 heftê salê dinyayê çêbûbê. Ya ma em ana zaroka yek salî du salî ji bo yî ku bihedinê, Ji xwe re bileyîzê. Em radibin telefoneke halo bi rastî telefoneke bi milyareke em dikirin Allah pê wê zaroka du salî sê salî de ji bo ku pê behedinê. Zaroka me digirî ka hele telefoneke bi du milyara yeke rastî heqîqî telefoneke jê re bêne. Em tiştê wilo dikirin Allah pê wî de. Zarok di telefona bi heneka a bi vira a naylonkî a bi milyonekê jî dibikê nava pê wî de wê rojekê du roja pê bileyzê û wê li bin guhê deverekê dê bişkênê xirakê û telefona bi rastî a heqîqî a bi milyarekê jî dibênê jêra wê nabê wela ev telefoneke bi milyarekê bi du milyara ye ew wilo wê dê fêm nake wê pê bilîzê kêlîka aciz bû wê avêjê wê bişkênê eynî ev a. Yaw ti Na telefoneka em kes ser xatirê dî sê saeta yan dî sê roja ku zaroka me pê behedinê em telefoneka bi rastî nakin navla pey wî de. Ah. Lê çima Xwedê Teala me însana vî însanê mukemel ev erd û asîman çêkiribê ji bo me û însan eşrefê mexlûqata ye ku çêkiribê Ji bo yê xatirê 60 salî em bi ser û dilê xwe bi li keyfa xwe mêzênin û êdî got em mirin û êdî em rizîn, goştê me hestiyê me rizîn êdî hew heyateke ebedî pey wê heyata me re nebe ya mumkin e. Na, Xwe Teala em ne ji bo 60 70 salê vê dinyayê çêkirina. Em çêkirina pey vê heyatê re heyateke ebedî heye yan cennet yan cehennem. Em çêbûna me ne ji bo xatirê vî 60 70 salî ye. Ha. Mesela însanek wextê ku carna bi mêhvandarî herê deverekê mesela wê herê qistexanekê nexweşê wî li qistexanê heftîkê razandin yan heyvekê razandin. Heyvekê wê li wê qistexanê li ber serê nexweşê xwe bî. Carna şeş meha li qistexanê nexweşê man dibê na Al qistexanê a razan dîna. Şeş heyva tedawiya wa berdewam dikê. Carna salekê jî. Ser xatirê heyvekê de heyva şeş heyva yan salekê ku em li wê qistexanê li wî bajarî em dibênin. Gelo em li wê hewşa wê qistexanê em diçin mesrefeke bi çar milyara, bi pênc milyara, bi şeş milyara, bi deh milyara em ji xwe re xanîkî li wê dê çêdikin an na li hewşa wê qistexanê? Malzeme ne wilo mezin bi çar pênc milyara em dikirin li hewşa wê qistexanê ji xwe re dibin na. Çima odeke biçûçik tu çênakê li hewşa wê qistexanê? Mesela şeş heyva tên wê qistexanê mênê. De naxwe di nav nêzî wê qistexanê di hewşa wê de li dervayê wê li deverekê here xanîkî ji xwe re çêke bi nehdeh milyara xaniyekî çêke. Buzdolabîke bi şeş heft milyara bike tê de. Qilîmake bi sê çar milyara bi şeş milyara qilîmakê pê ve bike. Bê wela ez ê şeş heyva li vê dilê mênim ez ê cihê xwe xweş kim. Mesela em bê ne hêja ye. Hema wilo seresera xwarinka xwe firax kine sê çar xwanîka heke betanîkek me bi xwe re bir, balgehekekî wilo sivik me bi xwe re bir, em bê dexene li wê derê em can na ji me re lazim bikê mesrefa zêde em li wê bajarê xerîb em li wê qistexanê nakin. Em li ku derê dikin em gundê xwe, welatê xwe, bajarê xwe yê ku ebedî em ê heta mirinê. Em ê lê mênin em mesrefê li wir dikin. Mesrefa zêde em li wî mêhvandariyê li wî welatî em nakin. Ne wilo? Ê naxwe Xwedê Teala em jî ne ji bo 60 70 salê vê dinyayê çêkirina. Ev roj, heyv, stêrik, dar û ber û behr û ku hemû ji bo me însana çêkiriya, ev ne ji bo xatirê 60 70 salî ye. Ji bo xatirê 60 70 salî bana ev ya Îcab nedikir. Xwe Teala ewqa kaînat çêkiriye ji me însanan re, em însan jî ne ji bo 60 70 salî çêkirina, em çêkirine ji bo heyateke ebedî. Têyî dî, tu ya tê wê heyata xwe ebedî ya tê cenetê de derbas kê ya tê cehenemê de derbas kê. Ew jî girêdayî bi xebata te ya vê dinyayê. Te emelê spehîtir tu bikê, te cenet ji xwe re qezanç kir. Te emelê xirab û bêemriya Xwedê tu bikê, te emelê pîs tu bikê, tê ebedî di cehenemê de bî. Weleîn exxerna enhum el-ezaba îla ummetin, heger ku em ezab, hatina ezab, ji ser wana bidina alîkî heya wextekî, ummetin me'dûda, heta wextina bi jimar, leyekûlunne wê bibêjin evan kafira henekê xwe pê bikin, ma yehbîsuhu, Ev ji bo çi gelo ev ezab nayê? Kî mena vî ezabî dike? Çima ev ezab ser me de nayê? Ez ez dibê çima bi dest xwe re ezab nayê? Pêxember ji wan re dibêje Xwe Teala di Quranê de dibêje dibê wê ezab ser we de werê. Ê Xwedê jî ezabê xwe daye paş gotiye heta filan rojê. Heta filan wextî. Êdî di vê navberê de bê de ka ma çima nayê? De bila werê. Û li henekê xwe pê dikin. Kî nayê nav ezab werê? De bila werê heke rast e de bila werê. Ya Xwe Teala karê min niha bişînê. Lê çima naşînim? Gotiye ez ê sed salî şûn ez ê bişînim. Mesela qewmê Nûh hezar kêm pêncih salî di kufriya xwe de berdewam kirin. Pêxemberê Xuda Hezretî Nûh hezar kêm pêncih salî yanî 950 salî ji wan re Teblîgata dînê Xwedê kir îman neanî, mezê Xwe Teala ezab zû zû bi ser wa de neşiyan. Hezar salî Xwe Teala peyra ezab bi ser wa de şiyan. Eva got taxîr kiribû Xwe Teala got ew qasî muhlet dawa îdî duê navberê de kafir wê bêjin çi? Wê bê dema de çima ezab nayê? Heke bila rast e de bila ezab werê bila hinekê xwe pê dikin. Haydî mesela niha jî kafirê dinyayê weke va dewletê kafira ya Ewropayê ana etxweşiyê de ne di rehetiyê de ne. Hinek belkî ji xwe re dibêjin misl heta ê got bêya misliman in jî ya dê ma çima naxwe kafir tişek nayê serê wan. Vana mesela ez Iraqê yek dê ez Iraqê dibixwim ez bêemriya Xwedê dikim ez mêj nakim rojî nagirim ez înkara Xwedê dikim ez ateîst im ez komûnîst im ez layîqliq im ez demokrat im. Dînê xeyrî îslamî ji xwe re qebûl dike û pesnê xwe pê dê bêmane çima tiştek nayê serê min? Ya Xwedê Teala ecelek daniye. Heta ku ew ecel were wexte gotiye filan salê. Hilqa sal şûnde wê ezab ser te de were. Lê êdî kengî hat. Heta ew wext newê ezab ser te de nayê. Êdî kafirê niha jî henekê xwe dikin. Dena xwe çima ezab nayê? Erê. Ela hişyar bin yewme yetîhim roja ku wê bi ser wa de were ew roj. Me gotiye filan rojê. Ha ew roj leyse mesrûfen anhum ew roj ji ser wana nazîvirê naqulibê îlla wê bi ser wa de were. Erê. Ela yewme yetîhim leyse mesrûfen anhum û haqa bihim ma kanû bihi yestehzîûn û ew tişta ku henekê xwe pê dikirin wê bi ser wa de were. Yanî ew ezabê ku henekê xwe pê dikirin got dema got dibêjin dema çima nayê, çima nehat, ji bo wî çi nayê? Ha ew ezab wê bi ser wa de were. Weleîn ezeqnel însane heger ku em bi însanê kafir bidine zewqkirin, mîna ji cem xwe rehmeten, em ji cem xwe qencîkê lê bikin. Vêga di vê dinyayê de Xwe Teala rehma xwe yanî qenciya xwe, nîmetê xwe li kafiran jî dike. Xwe Teala Rehman e. Mana Rehman yanî li vê dinyayê Xwe Teala nimetê xwe, qenciyê xwe, rehma xwe li hemû însana dike. Çi misliman çi kafir. Li heywana jî dike, li cinna jî dike, li şeytana jî dike, li melaîketa jî dike. Qenciyê wî hemû kesî ne. Êdî bê heger ku em qencîke xwe bi însanê kafir bidine zewqkirin, wek em wî zengîn bikin, em bedena wî saxlem bikin, halê wî xweş bikin, rizqê wî fereh bikin, Sima teyre neze'naha minhu, em wê qenciya xwe jê bistênin. Êdî me wî feqîr kir, me wî nexweş kir, êdî nexweş ket. Innehu leyeûsun bêhêvî dimeyne ji rehma Xwedê û kefûrun û zehf nankoriya Xwedê dike. Yanî însanê kafir wilo ye. Wexta ku me qencîkek pê da zewqkirin û tehmkirin û peyre me ew qenciya xwe me jê stand, wê bêhêvî bibe ji rehma Xwedê û wê nankoriya Xwedê bike. Lê vê neqlê, Welein ezeqnahu ne'maa, eger ku vê carê Em nîmetekê, xweşiyekê pê bidine zewqkirin ba'da zarraa, piştî feqîriyekê, piştî belayekê, piştî musîbetekê, piştî zehmetiyekê re îdî got em vê carê xweşiyê bidinê de, piştî wê zerara got messethu got bi ser de hatibû, leyeqûlenne wê bibêjê zehebe seyîatu wê bê wela nexweşî û musîbet û bela ser min rabûn, ser min çûn. Pey zerarekê re, pey feqîrî û zehmetî û şerpezebûn û belak û musîbetekê re, heger em nîmetekê em bi ser de bişênin, pê bidine zewqkirin, ha wê bê wela xilas, wê bê bela û musîbet ser min çûn. Zehebe seyyiatu annî, wê bê wela bela ser min çûn. Yanî qet hêvî nedikirin. Got bela ser herê û êdî şikir jî nake. Yê bê qey çû heta na hêvî nedikir. Innehu kafir le ferihun fexûrun î bitra û î qurreya xwe qurre dike. Bitrîtî çi ya? Neqebûlkirina heqiyê ye. Yanî însanê kafir a bitr in, heqiyê qebûl nakin û xwe mezin didêrin. Naxwe Xwe Teala li vê derê di exlaqê kafira bi me da fêmkirin. Got kafir wilo na. Yanî piştî xweşiyekê re got em belakê bêne serê wî xwe bi hêvî dike û piştî belayê re an wilo got ne no? Erê. Yanî piştî qenciyekê re got em em wê qenciya ku me dayê de em jê bistênin wê bê hêvî mê ji rehma Xwedê û piştî zerarekê re got me xweşî dayê de wê bê çi wê bê wela bela ser min çûn û êdî nema bi ser min de tê û xwe bitir dike û xwe qure dike. Gelo hemû wilo ne? Na. Illellezîne saberû ji xeynî ê ku sebirkêş in, ê ku sebir dikin û emîlûssalîhatî û yê ku emelê salih dikin. A ji xeynî van e. Ev e na wilo ne. Ha ûlaîke vanê wilo lehum mexfîretun we ecrun kebîr. Ji wan re efû heye ji cem Rebbê wan û xebat û xelateke mezin, ucreteke mezin ji wan re heye. Yanî go cennet e. Belê. Ya Muhammed felealleke tarikun ba'da ma yuha îleyka. Divê ku hinek ji vê wa tiştê ku ji te re têne wehîkirin, tu hineka ji vana tu nabêjê ji wan re. Felealleke tarîkun. Dibê qey ma qey tiştine ku ji te re hatine wehîkirin tê hina ji wana tê terk bikê. Tu ji teblîxî hinek ayeta tu teblîxî vana nakî. Wezayîqun bî sedruk û dilê te pê teng dibe bi xwendina vana ji bo çi? En yeqûlû lewla unzîle aleyh kenzûn yanî ji bo ku kafir dibe ma çima xezînekek ji te re nayê? Yanî kafira digo heke bira tu pêxember î deka naxwe bila ji ezmana xezînekek ji te re were. Bila em çavê xwe bibînin ha hingê em ê bawer bikin ku tu pêxember î. Yanî ev mucîze jê dixwestin. Êdî ji ber ku kafira ew digot, yan digot heke bira tu pêxemberî bila melaîketek bi te re hatibana. Ev jê dixwestin. Êma mucîze jî ne di destê pêxembera de ne. Bê Xwedê Teala bi wî pêxemberî re, ji wî pêxemberî re çi mucîze şiyan ew e. Ser xwesteka kafira ozel sîparîş mucîze nayê. Got Xwedê bixwaze yê ê nexwaze nayê. Êdî va kafirê di zemanê pêxember de aleyhissalatu vesselam digot çi? Digot bira heka tu pêxember î deka bira ji ezmana xezînekek ji te re werê. Yan melaîketek bi te re hatana ew melaîket bila ji me re bêjî wele Muhammed pêxember e pê bawer bikin. Êdî ya Muhammed ji bo î ku kafir vê gotinê ji te re dibêjin ma êdî tê hinek ji van ayetê ku ji te re têne wehîkirin ma tê hineka êdî Tê terk bikê. Tê ji wan re nebêjê. Wî dî tê aciz bibê ji ser gotinê wan a. Yanî ji bo wî va gotina bila tu aciz neba, bila bêhna te teng nebê. Înnema ente nezîrun. Wezîfa te hişyarî ya ku tu wan hişyar bikê. Yanî tu guneh li ser te nîna, tu wezîfa te nîna îlla ku tu teblîgatê bikê. Ne awe ku tişta ku xwestin siparîş kirin. Bê çi mucîze xwestin tu wê bênî. Ev ne wezîfa te ye. Wezîfa te tişta ku me ji te re wehî kir tê hemû tê teblîx bikî. Tu yekê jî tu nabeşîrî. Wallahu ala kulli şeyin wekîlun. Xwedê Teala wekîlê li ser hemû tiştî ya. Yanî hemû tiştî dibînê. Haya wî ji hemû tiştî heye, hemû muhafaza dike û qeyd dike, wê cezayê wana bidê wana. Ya Muhammed tu wezîfa xwe bike û ti tiştî ji vê wehya ku ji te re tê wehîkirin tiştekî terk neke û bila dilê te jî bêhna te jî teng nebe. Belê. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê min Rabbê alemîn. Ka negirim. Em vê jî bêjin. Mesela kafirê hingî ev ji pêxember re digotin. Newlo. Digot çima filan tişt çênabe, filan tiştî tu nayênî, çima filan tişt çênabe. Aha. Îdî Xwe Teala ev ayet jê re şiyan, got bila dilê te teng nebe, aciz neba. Naxwe kafirê nihay jî îdî ew jî di vê esrê de, di vê zemanê de ew jî tiştina dibêjin. Belê ji bo ku mislimana Bare mucadelê bikin û şek û şibha bikine dilê mislimanê nezan de. Dibê heke bira îslam dînê heq a, çima naxwe filan tişt çênabê? Heke bira xuda heya, çima naxwe filan tişt çênabê? Çima misliman di vî halî de na? Ya mislimana ji xwe dev ji îslamê qeraya. Em na heqîqî misliman bûn. Heger ku em heqîqî misliman bana, em ê ne di vî halî de bana. Ji xwe ji bo ku me dev ji îslamê qeraya, xwe Teala êdî va bela û musîbeta bi ser me de dişênê. Heke îslam heq e çima halo nabe? Çima wiha nabe? Û êdî wê tişt nabêjin. A em jî em ê çi bikin? Li hember wan em ê vê ayetê êne bîra xwe û em ê teblîga tê bikin, em ê ji wan re bêjin û em divê ku em aciz nebin, bêhna me teng nebe. Kafir çi dibêjin bila bêjin, gorî me wa kê, bila serê xwe li dîwaran bidin. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rebbê alemê.